Navî Gandî Hesen Ehmed bû, malidê not û şeşa bû, li Qamişlo dayik bûbû. Xwendeva saniya zîraet xwend, tesmîm alat zîraiyê. Piştî wê hate Kurdistanê ala esas vê qismî li Kurdistanê bibînî ji xwe re bike hendesê. Gera gera gelek nedîtbû ev qism nîne li Kurdistan qismê wê. Abû çend sala vir ma çî kir gotî ez jî dixwazim hilmê xwe bikemlênim ez bixwînim ez jî bibim weke her kesî û muhendes xizmeta xwe jî bikim miletê xwe jî û mala xwe jî bikim. Dixwest gote mir jî yanî heyat biçikî pêşketir e tetewirtir e em ilim ji xwe re fêde kin. Rabû 27 heyva çûyî li Tirkiyê bû ji me re got va me rêk dîtiye esas 5 kîlometre rê ye. Êm qaçax wî xapantiye bi rê bêhtir bû ka bêhtir piştî xebara ji me hatin û qaçax wî xapan bêhtir bû rê. Îca nava rê de teebê xwe heye. Teebê wê rêber û wê hevalî wî dihêlin dimeşin cih de. Hevalê me kurmancê me ê Sûrî bûn hinek ji Ereb jî tê de hebûn. Erebê Sûrî jî bûn. Îca piştî wê em ti exbar nema zanîbûn. Heta birayê min ê mezin daket Birxalya Teqdîm belax kir, teqdîm kir teleb gotî ka ev xort xuya nebû mêzê li xebatê teqdîm kirin ka müsteşfiyatê hemû tişka belax kiribû. Piştî birî sê roja çar roja bela ji me çêk hat û va yek heye me dîtiye ku me te polîsa Bulgarî ji me re hat. Ji birayê min re hat gotî de va yeka wilo heye ka çiklî çawa ye çikayê çi ye. Nîşaneya wî bû ew kimlika ya tirkî pê re bû. Nasname û tiştê hev û cilî wî û tiştî wî ev bûn. Rabû ji me re bera xwendin û wa nav xebate ya. Piştî wê neqil kirina muşteşfa li Burgasa. Burgasa niha girî setî li wir e. Daxwaziya me ji hikûmeta Eqlîm Kurdistanê, ji Serok Barzanî ye, ji Munezzemetê Navdewletî bê alî me bikin, cenazeyê birayê me bînin em bibina xaka Rojava wî veşêrin. Pirî niha ke hikûmeta Eqlîmê Kurdistan û Serok Barzanî bi vê çîkê rabû me jî bê harîkar cenazetî wî bênin em saeta me bikin ji bo cenazetî wî tesîlate bikin bi elaqatê bi elaqata wa.